Em ê berev meha Remezanê diçîn û roj bi roj kelûpelên xwarinê û pêdiviyên jiyanê yên rojane giranbiha dibin. Ev e jî dibîte bargiranê bo welatiyên kêmdahat. Koronaya zêde jî rewş aloztir kiriye bi girtina gelek cihan. Hikûmeta Îqlîma Kurdistanê piştî ratiba hemî heyva din el miftêtî de derê herekaketiye şolî û xelkek tête sûkê û bazarê hey baş e yanî bes bo giraniyê jî ji ber dolarê dolarê giran bûy lewma bihayê tiştiyê giran bûy. Yekî ji egera ji ber dolarî ye. Dolar zêdeyê giran bûy. Wextekî bi 120 a bû, 22 a bû, nûke 145 a heta 47 a jî yê çûy. Ê lazim e min girtî heke tiştekî bi dolarekî wextekî bi êk û 200 a bi ser me bû. Ê nûke diçîte hezar û nîveka teqrîben ser me. Ê em mecbûr în rub'ekê xwe jî pavîne ser wek fayde. Tişt wisa gelekî giran bûyî. Tesîra dolarî geleka kirî. Welatî ji hikûmetê dixwazin bihayê kelûpela erzan bikin û bazarek taybet û erzan bo kêm dirameta bidanin. Xwe dixwazim ew e horîkorî bide kirin. Yanî hin destîk bine vekirin û feqîr û jor o. Bila xusaretê bide hikûmet. Bes horîkoriya xelkî bike yanî bîne xwe xusaretê bide vê xelkî. Da xelk jî şêt xwe xwe dan ki maîşetê ana me bêpare ye. Jiyar ev korona kete nav me de rastî bêşûliye. Lijna dîvçûna bazarî û çavdêriya bicihkirina rênmayên tenduristî û kewalîte û bihayê kelûpelan ta ku nûke nêzîkî 100 cihan siza dane ji girtin û wergirtina pareyî. Derketinên me hemî tişta şamil diket yanî em her tiştekî bera xwe deynê zêde gaviyek hebît heta ser şayisteyê em bera xwe deynê zêde gaviyek hebît ew çiko yê belediyê jî ya gel gel me saet keynê heker expirek hebît dîsa her wisa heke êk rên rên mayê xwe parastinê cêbecê neken ev e karê me yê rojane ye vê gavê xas taybet vê gavê ji ber koronayê em pitir tekîdê li maska dikeyin berke xwe berkirina maska. Hawlatî hêja, pêxemet rêgirtin li belavbûna vayrûsê koronayê ji. Metirsiya hawlatiyan ew e ji ber rêjeya zêde ya koronayê li Duhokê qedexeya giştî bêt ragihandin. Selam Balayî Dengê Amerîka.